Minoka qutkirin. Birrîna darûberên herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê li ser destê grûpên çekdar û erebên hawirde zêde bûye û kêm nebûye. Ev dîmenên birrîna darberûên li ser rêya di navbera gundê Edema û bajarokê Raco de ne. Em lê vê dorê dûr ser ser solî. Hin darberûên ku li ser destê çekdar û erebên hawirde hatine birrîn, temenê wan digihêje 150 salî. Li çatiya Edema heyanî Reco Reco di kêleka rêk de darên gêlberî tên qutkirin û sinoberê tên qutkirin. Emrê wan a temenê wan jî 100 sal, 150 sal ew jî di bin kontrola Feyraq Şam de ye. Û li çayê Saxûnekê dar hatin birîn lê Emnil Am xeber gihîşt wana muxtara û wecahayê gund xeber dan Emnil Am li gundê Saxûnekê hatin mudeheme kirin û hatin girtin di dij wana jî birîndar bûn. Li aliyên din derketina hawirdeyan ji herêma Efrînê berdewam e. Lê hemû malbatên koçber ên ku vedigerin gundên xwe nikarin malên xwe werbigirin. Grûpê muxtara da xeber dan wana ku herin her kes malê wana vala ne li şiyê û gundwarê şiyê mila malê xwe radestî bibin. Lê mixabin heya niha du mal sê mal hatine radestî wana bûne. Û xeber dan û hemî muxtara ku ê nifîsê wana nasnamê wana li hacizê deveyolê ne. Ji ber ku ê derê serdana nifîsê wana hiciz dikirin cem xwe û herin bînin ku herin bila werin nivîsê xwe bibin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji Efrînê bi dest xistine, hawirdeyên ku bar dikin hemû tiştên nav malên Efrîniyan û heta derî û pencereyên malan jî bi xwe re dibin. Hisên Omer, Rûdaw.